Biştî ehdet mabeyna me û wa de nivêj e. Ew mirovê nivêjê neketin, Pêxember aleyhî selatû weselam biştê dê kafir bîtin. Sehabiyat gotî me çi guneh nedîtin ku pê kafir bibin îlla nivêj neker bîtin. Îca lêre ulema wekî Îmamê Şafîî Xwedê lê razî bîtin, ew dibêjtê heke ew mirovê nivêja neketin, emden neket û bêjtê nivêj ferz nîne, Biştê ev mirove dê kafir bîtin. Înkara nivêjê biketin ev mirove dê kafir bîtin. Ew mirovê îman pê hebîtin biştê nivêj ferz e. Xwedê Teala ser me ya ferz kirî belê ev mirove heke bi kislanî neketin. Kislanî neket, xîren neketin biştê ev mirove kafir nabîtin. Bes ew mirovê îman pê nebîtin Ew mirovê bêştê nivêj ferz nîne, ew mirov dê kafir bîtin. Nivêj gelî biselmanat Îslamê de gelek ya mezin e. Pêxember aleyhî selat we selam biştê ew mirovê nivêjan neketin roja ku mirîtin, roja ku melekel mewtê tê ruha wî dikêşîtin. Biştê melekel mewt dê xwe nîşê detin bi şiklekê gelekê kirêt. Melek el mewt xwe yê kirêt el xezeba Xwedê ya yê hatiye xulqiyetkirin yanî Xwedê Teala Melek el mewt yê xulqiyet kirî yê esebî ye, yê tûre ye, yê dilreq e. Melek el mewt dê bi şiklekê kirêt xwe nîşa wî mirovî detin ew mirovê nivêja neketin. Û dê ruha wî gelek nexweşî dê kêşîtin. Wextê ruha wî dikêşîtin, biştê çawa tu pezekê bînî bi saxî, tu kevilkey dê çend ezabê betin, ruha mirovê nivêjan neketin wesa bi nexweşî dê hête kêşan. Ruha wî wextê dikêşîtin, ev mirovê nivêjan neketin, sekeratê di mirinê dê gelekê tênî bîtin. Bişteke behrê dinyayê bikene li ser devê wî ez her dê biştê ez têna mirim ez têna sotim. Mirovê nivêja neketin wextê dan net qebrî da qebir ser wî dê tarî bîtin. Qebrê wî dê tarî bîtin. Û qebir dê wî givişîtin. Ka çawa Perasiyêt wî yê di layê rastê dê bete layê çepê yê di layê çepê dê bete layê rastê. Qebir dê westa we gifî şîtin bêştê şîrê çilkatiyê wextê xalî dildif nahête derê. Ed qebrî de ev mirove dê di ezabê de bîtin heta roja qiyametê. Roja qiyametê wextê ev mirove rad bîte ve Xwedê Teala yê lê aciz e. Xwedê Teala yê lê aciz e. Xwedê Teala yê lê tûre ye. Xwedê Teala dê hîsabekê digel vî mirovey ketin ew mirovê nivêjan neketin hîsabeka geleka şedîd e. Hîsaba wî geleka şedîd e, geleka giran e. Roja qiyametê ev mirove dikevî te di nexweşiyê de û heta tûşî ezaba Xwedê Teala dibîtin dikevî te di nav cehnemê de. Xwedê Teala me lê parêzîtin. Xwedê Teala dibêjtê fexelefe min ba'dihim xelfun eda'u salat wettebe'u şehwat fesewfe yelqewne geyya.